Navê min Hejar ez kurê Elî Ebas im. Bavê min pêşmergê kevin bû. Sewra Îlonê, Sewra Gulanê. Ez û birayê xwe her du ketine hepsê de 2004ê. Ez saet çarê sibehê ez li mal bûm. Ez razayî bûm saet çarê sibehê Enwerê û min dewlê hat ez girtim. Û birayê min jî tanî roj birayê min jî ew roj birayê min girtibûn. Piştî birayê min ez girtim. Ez em girtin em birin got min hewa birdin em birine min dewlê çavê me girêdayî bû taban em birin birina Seyidnayê. Em birin Seyidnayê ez ne heyva ma me tê de birayê min jî salek û heyvekî ma tê de. Û lê dan wek tu zanê hikûmeta Be'es çawa bû û ev yanî gotî û evê ketîn hepsê de evê me re ketîn hepsê gelekî ezîb bûn û rehma Xwedê li wan şehîdan bê ew şehîdê ku rihê xwe kirine fidayî Kurdistanê rehma Xwedê li wan bê û bi xêr hatin wevdê hizb ser serê me hatin ser çavê me hatin wevdê hizb ser serê me.